Bi boneya Cejna Rojnamegeriya Kurdî, Partiya Demokratî Kurdistanî li bajarokê Meydankê ahengek li dar xist. Bi rastî em wek Partî Demokratî Kurdistan Sûriye rêxistina Efrînê li devera Efrînê me dîna ber çavê xwe ku em wek çawa em ahenga ez di halê siyasî de em dar dixînin ev halê seqafetê û rewşenbîriyê jî gerek em li dar xînin û nemaze ev bîranînê hana 22 Nîsanê hez bîranîna rojnamegeriya Kurdî ye. Lê piştî çûndina saetekî ji pêşkêşkirina stran û gotinan, asayîşa bajarokê Şarar beşdarê cihê ahangê bû û daxwaz kir ku ahang were sekinandin bi hoceta tinebûna ruxseta ahangê. Lê berpirsiyarên ahangê nerazîbûna xwe nîşan dan û tekez kirin ku ahangê berdewam bikin. Lê ev kiryar hişt ku asayîş cihê ahangê dorpêç bike û dînamo elektrîkê vemrîne. Hov û faşîst. Destên aştiyê dirêj dikî, kevokên aştiyê. Û di eynî vê boneyê de lê di cihekî din de li Çiyayê Qêzixlê ya girêdayî navçeya Cinirêsê, Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Wehde ahengek bi vê boneyê li dar xist. Ciwan Îbiş Orient News, Efrîn.